Gelek te hez dike. Bêje îro te xelas ke. Hemû gunê te efû ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Bawer bike, bawer bike, ez canê xwe xelas bike. Navê Îsa tu bîr neke, tenê ew ê te xelas ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Min bawer kir, min bawer kir, Mesîh bona min û te mir. Xwedê ji nav miriya rakir, wî bi ber esman bilind kir. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Hendlayê xweş birayê me, şikir ji navê Xwedan re bo navê me calek îro pêşkêşî me kiriye, pêşkêşî miletê me kiriye. Weke em jî karibin ser xebera Xwedê bifikirin, karibin xebera Xwedê danasîn kin. Çimkî xebera Xwedê û mizginiyê ser topa binyayê, dinyayê hatiye dayînê, hatiye belakirinê xwişk birano. Wekî kê bar bike, kê qebûl ke wê mizginiyê, weke ew mizginî jê re bibe mecala xilasbûna rihê wî. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be xwişk birano. Ewî sava me rehma xwe kir, xwişk û birayê me yê delal. Wekî gava Xwedê kurê xwe tayê tenê Îsa şande ser vê dinê, ewî hat wekî mizginiya xilasbûna rihê benda bide dinyayê xwişk birano. Ew mizginî me re jî hate dayînê, ji wê parê me re jî hate belakirinê xwişk birano heta hîngê me bona wê mizginiyê tiştekî nizanbû. Em tenê difikirin ser şixulê vê dinyayê, ser vê emrê vê dinyayê lê gava Xwedê rehma xwe kir, rihê çavê me vekir, ew şevereşa kora bela kir, xwişk birano rihê çavê me vebû. Me dît wekî Xwedê mizginî ye, mizginiya şabûnê ye, mizginiya xilasbûna rihê benda ye. Wekî bende pê kurê Xwedê Îsa Nûranî dikare ji mirinê xilas be, dikare gunê wî ber bexşa xwîna wî ye pîroz keve Goxgotayê ser xaçê wekî sava meriva hate rêtinê. Û şabûn kete dilê me, me qebûl kir wekî Îsa Mesîhê Xwedê ye. Wekî kê wî bar bike, ew ê nemire lê emrê herheyê bistîne. Şikir be navê wî re, navê wî bimbarek û pîroz be xwişk birano. Hetanî hîngê wekî em ser şixulê dinê, ser emrê dinê difikirîng, ser xwarin vexwarina xwe em difikirîng, ser emrê vê dinê difikirîng xwişk birano lê gava Mizginî hate dayînê xebera Xwedê hate dinê, gava Îsa û mizginî bela kir me re par gihîşt xwişk birano me dît wekî emir tenê ya ser vê dinê nîne lê eye heye emrê heta hetayê ew padşakiya Xwedê ye wekî Xwedê dikare rihê benda xilas ke. Loma dibêje divê çi feyde wekî ez temamiya dinyayê xwe re qazinc kim lê rihê xwe enda kim. Ha xwişk birano kar tune wekî temamiya dinyayê malê dinê jî hebûka dinê jî ya me be. Em tiştekî de kêmasiyê nebînin emrê xwe de lê axir û xir em rihê xwe enda kin. Rih gelekî şîrin e. Xwişk birano pêtixmina min hemûyê jî qayil bin wekî tu kes nikare rihê xwe naxwaze rihê xwe enda ke. Her kesî dixwast wekî emrê dirêj hebîye, her kesî dixwast wekî heta hetayî bijîta. Lê çimkî mîrê cin wekî hat Adem û Hêwa xapand, baxçê cinetê de gune kirin, hatine xapandinê û pê guna mirin hate dinê, bende bû elê mirinê. Lê Xwedê bende gelek hez kir bona wê yekê kurê xwe tayê tenê Îsayê Nûranî şand ku kê wî bar bike ew nemire lê emrê herheyê bistîne. Navê Xwedan pîroz be xwişk-birano. Sawa wî rema wî, wî kerema wî wekî ew ê hindavê dinyayê de da kifşkirinê bela kir û ew xebera wî ew mizginiya wî Îro hat gihîşte me jî, me jî bihîstiye, em jî dilê xwe de qebûl dikin. Pê Xwedan şa dibin ku firnaq dibin, çimkî Xwedê şîrin e, xwişk birano. Û ez dixwazim sava hemû ye wekî ew şîrinaya Xwedê dilê me, dilê we hemû ye de jî cihê xwe bigire, cihê xwe bivîne xwişk birano, wekî em pê wê şîrinaya Xwedê rêberî bin xwişk birano. Ji şixulê dinê, ji gunê dinê em baqiş bin, lê xwe em xwe rêya Îsa bigirin. Şikir navê Xwedan re xwişk-biran. Ez dixwazim sava gudara, dixwazim sava xwişk-birayê xwe, dixwazim sava cimeta wekî xebera Xwedê hez kiriye, dibê, qebûl dike. Wekî Xwedan bide xatirê navê xwe, xwişk û birayê min, riya we de tevî we ve miqatiyê we bike, mertaltiyê, piştovantiyê û rêbertiyê emrê we bike. Şikir navê Xwedan re, çi xemê me jî wê hevin em ê bîne ber Xwedan, Xwedan herî rehm e, herî mezin e, navê wî bimbarek û pîroz be, xwişk birano, şikir navê wî re. Ev jî îro meceleka mezin e, wekî Xwedê bi vê onlaynê Mecal daye wekî xebera wî bê belakirinê, xebera wî bê danasînkirinê. Bi hemû zimana nava hemû milete de tê belakirinê, tê danasînkirinê. Îro seba mileta me, miletê me jî ev mecal hatiye dayînê, em jî dikarin bi zimanê xwe. Bibin xebera Xwedê, qebûl kin dilê xwe de û bixeftin ku wekî pê xebera Xwedê bijîn ku wekî jiyîna me Xwedê xweş bê. Gelekî ferz e xwişk birano wekî merî bijî isa wekî nek xaxa xwe xweş bê, isa bijî wekî Xwedê xweş bê. Jiyîna isa rast e ber Xwedê. Bira Xwedê qewatê bide me, Xwedê rêberiyê bide me. Bi ruhê xwe me tijî ke rêberî ke xwişk birano. Çimkî meriv pê qewata xwe nikare isa bijî wekî Xwedê xweş bê. Çimkî Xwedê qanûna Mûsa pêxember gava şand, got wekî meriv qanûnê biqetînin pê qanûnê ber Xwedê karibin rûspî bisekinin. Lê Xwedê dît wekî meriv pê qanûnê nikare Ber wî rûspî bisekine bona yekê ku dinya se hez kir wekî kurê xwe tayê tenê Îsayê nûra nîşand ku kê wî bar bike ew nemire lê emrê herheyê bistîne. Şikir navê Xudan re em bar dikin wekî Îsa emrê herheyê barmende re pêşkêş dike. Em bar dikin. Çimkî xebera Xwedê Îsa dibêje. Me re ne lazim wekî em pê çavê xwe bibînin wekî bar bikin. Me nedîtiye lê em bar dikin. Wekî pêşiyê sava benda heye padîşatiya Xwedê. Navê Xwedan pîroz be. Ez dixwazim xwişk birano nama Korintiya nama dida Korintiya nama dida serê şeşa xebera 14 de bixwînim hila çika xebera Xwedê bira me re çi dibêje û em ser van xebera hinekî bifikirin. Xebera Xwedê dibêje, Tevî nebihara nekevne binê nîrekî. Çi karê heqiyê tevî neheqiyê heye? Yan çi hileqekiya ronayê tevî tariyê û çi tifaqiya Mesî tevî cin heye? Yan çi par nava barmenda û nebihara de heye? Yan jî çi Hevaltiya parêzgaya Xwedê tevî ya pûta heye. Çimkî em parêzgaya Xwedê ye sax in, ça Xwedê got. Ez ê nav wan de bimînim, nav wan de bimaşim, Xwedêyê wan bim û ew ê jî çimeta min bin. Bona wê yekê Xudan dibêje, De rabin, ji nava wana derên cot bin. Li tiştê heram nekevin û ez ê we qebûl kim. Bavê we bim, hûn ê jî kur û qîzê min bin. Xudanê hemû zorîn dibêje. Şikir navê Xudan re xwişk birano. Xebera Xwedê dibêje wekî tevî nebihara nekevne binê nîrekî. Ha dixwaze bêje wekî Me xebera Xwedê bihîstiye, bar kiriye, dilê xwe de qebûl kiriye xwişk birano. Wekî sane em gotî tobe kin. Tobe kin ji şixulê xwe yî berê, tobe kin ji xeysetê xwe, tobe kin ji fikrê xwe, tobe kin ji gunê xwe. Û em bêne gihastinê jiyîneke nû bijîn bi xebera Xwedê. Wekî xwişk biran û jiyîna me Xwedê xweş bê. Xebera Xwedê de çi karê heqiyê tevî neheqiyê heye? Ha dixwaze bêje wekî werên em neheqiyê ji xwe dûr xin. Riya neheqiyê de neçin xwişk birano. Riya Xwedê rast e, riya Xwedê şîrin e, riya Xwedê hezkirin e, riya Xwedê edlayî ye xwişk birano. Em bi rêya Xwedê rêberî ving. Bijîn kisa wekî ew jiyîna me Xwedê xweş bê xwişkbirano. Riya pûtparêsiyê de neçin xwişkbirano lê gotina Xwedanê xwe pêk bînin. Wekî em tobe kin ji bineta xwe ye berê, ji şixulê xwe yê berê, ji xeysetê xwe yê berê xwişkbirano em tobe kin, vegerin, xwe riya Xwedan bigirin, xwe riya rastiyê bigirin xwişkbirano çi dibêje? Divê ez ê nava wan de bimînim, nava wan de bimaşim, Xwedêyê wan bim û ew ê jî cimeta min bin. Binêre bextewarî ke çiqasî mezin e xwişk-birano, wekî Xwedê divê ez ê nava wan de bimînim, nava wan de bimaşim, Xwedêyê wan bim û. Ew ê jî cimeta me bin. Ew merî bextewar in wekî îro wê tevî Xwedê bin xwişk birano. Wekî wê bêne hesabê cimeta Xwedê. Ha Xwedê me mezin e û Xwedê hemû bendê dinyayê hez dike xwişk birano û Xwedê me hîn dike, rêberî dike wekî em tobe kin. Ji bineta xwe ye berê, ji xeysetê xwe. Gelek car gere meriv dibêjin divê wekî xeysetê min niha ye. Xwişk birano gotî em ji wî xeysetî tobe kin. Xeysetê me gotî tune be. Xeysetê Îsayê Nûranî gotî nav me de hebe. Êdî em gotî hînê wî xeysetê nû bêng. Hînê xeysetê Îsa Xudan bêng xweş birano û pê wî xeysetî em bijîng wekî Xwedê xweş bêng. Ha gotî êdî gotî em nejîng bona xwe lê em bijîng bona Xudanê xwe xweş birano. Navê Xudan pîroz be. Ha xebera Xwedê ha dibêje, Korîntiya de xwişk birano serê 50 xebera 15 de dibêje, Mesîh bona hemûya mir, wekî ew ê sax bona xwe sax nîbin, lê bona wî yê ku bona wan mir û ji mirinê rabû. Ha jiyîna me xwişk birano, êdî bona me nîve. Çavra xebera Xwedê hîn dike. Lê bona wî yê ku bona wan mir û ji mirinê rabû. Ha şixlê me bide kifşkirinê, emrê me bide kifşkirinê wekî em êdî najîng sava bineta xwe. Lê em bijîng bona Îsa Xudan, bona xebera Xwedê wekî ça me hîn dike û ça me rêberî dike. Navê wî bimbarek û pîroz be. Xweş birano, ez fehm dikim wekî gelek car gelek tişt heye wekî ij qewata me der e. Em naxwazin şaşiya bikin ya naxwazin neheqiyê bikin yan naxwazin guna bikin lê dibe wekî em şaşiya dikin, neheqiyê dikin yan guna dikin xweş birano. Dibe ew tişt. Ne ke em wan tişta dixwazin dikin, em wan tişta naxwazin lê diqewime tev meriva. Çimkî em vî qalbê gunehkar de dijîn, çimkî em însan in, bende ne. Bende vî qalbî de bûye, hatiye dinê. Hînê vî xeysetî bûye, hînê vî emrî bûye. Gelekî zehmet e wekî merî bê gihastinê. Nûyî jiyîn be, fikrê me bê gihastinê, emrê me bê gihastinê. Lê bona wê yekê Xwedê me hîn dike ha dibêje. Em bixwînin Galatî de serê 50 xwişk biran û xebera 16 de ha dibêje. Awa ez dibêjim bi saya ruhê pîroz bimaşin û hûn ê xwastinê bineta însên nekin. Şikir navê Xudan re xweş birano. Kengê em dikarin isa bijîn wekî em xwastina bineta însên ha xwastina dilê xwe pêk neynin. Divê bi saya ruhê pîroz bimaşin. Ha Xwedê divê ez we serî de got wekî ez we sêwî nahêlim. Lê ez ê herim piştovan ruhê pîroz bişînim wekî we hîn ke, we rêberî ke û xebera min çi wekî min gotiye bîne bîra we. Ha hileqekiya me tevî ruhê Xwedê gotî hebe xwişk birano wekî em karibin ji bineta xwe ji xeysetê xwe bêne gihastinê û jêyîna me isa be wekî Xwedê xweş bê nek me xweş bê û hingî em ê bibine kur û qîzê wî û ew ê nav me de be em ê jî nav wî de bin. Hingî em ê bibine cimeta wî xwişk birano wekî em ê bi bineta merivayî rêberî nevin lê em ê bimaşin bi rêberiya ruhê pîroz ça bira dibêje. Vê wiha ez dibêjim bi saya ruhê pîroz bimaşin û hûn ê xwestine bineta însên nekin. Çimkî xwestina bineta însên miqabilî ruhê ye. Ruh miqabilî bineta însên e. Ev her du li hev nakin. Loma hûn nikarin xwestinê xwe bikin. Lê heger hûn bi ruhê têne rêberîkirinê, hûn ê nekevine bin destê qanûnê. Xwişk birano, ha em ê nava guna de nemînin wekî em bi ruhê Xwedê bêne rêberîkirinê xwişk birano. Ha xebera Xwedê dixwaze bêje wekî ew ê me re bibe qewat. Me re bibe piştovan, bibe mertal, xwişk-birana rihê Xwedê Îsayê Nûranî, wekî em karibin ji bineta xwe ye berê, ji bineta însên tobe kin, bêne gihastinê û em negerin çi ye xwestina dilê me pêk bînin, çi ye xwestina fikrê me em pêk bînin, lê em bigerin çi ye xwestina Xwedanê me Îsayê Nûranî Kurê Xwedê yî Jorin û Delal, wekî em gotina wî pêk bînin, kileqekiya me tevî ruhê wî yê pîroz hebe xwişk-birano, pê ruhê wî em rêberî bin û jiyîna me wê Xwedê xweş bê xwişk û birayê min î delal. Bira Xwedê qewat ke we hemûya, Xwedê we rêberî ke, pêşiyê min isa jî we xwişk-birano ez jî hewcî me, wekî Xwedê ruhê wî min rêberî ke. Zanebûnê bide min wekî Yêsa min ji min dûr xe dilekî nû nava min de çêke wekî jiyîna min isa be Xudanê me xweş bê xweşbiran û ez yewî yekê bona hemûya kê wekî bar dike kê wekî qebûl dike bona wan hemûya jî dixwazim rêberiya rihê Xwedê rêberiya xebera Xwedê wekî emrê me her kesî de hebe xweşbiran û gotî Xudan îsa nav me de be Emrê me de be, rêberiya me de be xwişk-biran û wekî Xudan Îsa emrê me danîbe, em ê bînanî bendê vê dinyayê bifikirin û em ê bi çavê benda hevdu binêrin, bigerin tiştê qenc û xirab nav hev de. Li yekê em pê xebera Xudanê xwe Îsa Nûranî rêberî bin xwişk-biran û em ê nav hev de tenê bigerin. Îsa bibînin xwişk-biran û em ê tenê Îsa nav hev de bibînin, şîrnaya wî em ê bibînin, edlaya wî em ê bibînin, hezkirina wî em ê bibînin, rehma wî em ê bibînin, kerema wî em ê bibînin, xwedênasiya me wê ronayiya xwedênasiya me hebe xwişk-biran û ne tenê navê xwedênasiyê wê ser me hebe, lê wê ronayiya xwedênasiyê hebe nav me de, wê şîrnaya xwedênasiyê nav me de hebe, wê tema xwedênasiyê nav me de hebe. Wê rêberiya rihê Xwedê nav me de hebe xwişk birano, bira navê Xudan bimbarek û pîroz be, xwişka min, birayê min. Tu kes nikare Xwedê bixapîne, meriv tenê dikare xaxa xwe bixapîne. Wekî sanewerên xwişk û birayê min î delal, şîrin. Em bigerin emrê xwe de bixwazin xwestinê Xudanê xwe Îsa Nûranî pêk bînin wekî jiyîna me wî xweş bê, wekî ronaya Xwedênasiya me hebe, wekî em pê wê yekê ronayî rêberî bin. Gawa ew nav me de hebe wê ronayî hebe. Gawa ew nav me de tinebe navek dimîne lê em nav tariyê de dimînin. Xudan Îsa hat wekî me ronayî ke. Ewî hat ew şevereşa kora bela kir, em ronayî kirin, pê wê ronaya xwe ya hejmekarî, navê wî bimbarek û pîroz be şikir be navê wî re. Xebera wî de dibêje xwişk-birano, awa kirê bineta însên eyan in. Bênamûsî, heramî, toletî, pûtparêstî, pîresertî, neyartî, şer, dew, hevsûdî, hêrsketin, hevrikî, dutîretî, cotetî, çavê xirab, mêrkujî, serxweş, kûçik santî û çi ku mîna van û çi ku mîna vanan e. Ez niha we re dibêjim. Ça ku min pêş de jî we re gotibû ku yê van tişta dikin padşakiya Xwedê wernabin. Xwişk-birano, çi feyde wekî em riya Xwedê de bên lê em van tiştana de bimînin. Ha Bira Xudan bide xatirê navê xwe me qewat ke rêberî ke wekî em ji van tişta tobe kin, ji van gotina ji van xeberê wekî îro xebera Xwedê ber me vedike em tobe kin, nav xwe de em bigerin wekî tiştê ha heve em tobe kin lê dûr kevin xwişk-birano tenê pê qewata ruhê pîroz pê piştî Xwedê pê xebera wî Wekî nebe nav me de tiştana çê xwe bivînin nav me de bimînin û em ji bineta xwe ye berê eva bineta merivê wekî bi qalb dijî bi fikrê bineta însanetî dijî xwişk birano lê Xwedê dixwaze wekî em nûyî jiyîn bin em çi cure dikarin çi ye berê xwişk birano. Bineta merivayî çi ye berê bineta ruhê pîroz? Berê bineta ruhê pîroz ev in. Divê lê berê ruhu ev in, Hezkirin, şabûn, edlayî, sebirkirin, şîrnayî, qencî, aminî, milûktî, xwegirtin. Hingava van tişta de. Qanûn tune. Ew ê ku para Mesîh Îsa ne, bi neta xwe bi tevî demê xirab û havêjêva ser xaçê kuştin. Em ku bi saya ruh dijîng, bi rêberiya ruh bimaşing. Em ku kibar nebing, agirê hev gur neking û hevsûdiyê li hev neking. Şikir navê Xudan re xwişk birano. Divê wekî berê ruhê pîroz kîjan e xwişk birano, wekî em karibing nava hezkirina Xwedê de bing, nava şîrnayê de bing, nava edlayê de bing xwişk birano, sebir king, qencî biking, amin ving, milûk ving, xebera Xwedê tu ji eva merî wekî nûyî jiyîn dive, eva merî wekî iş Xwedê dive, eva merî wekî emrê xebera Xwedê hatiye nava emrê wî û emrê wî gihastiye ew meriv nûyî jiyîn biye. Şikir navê Xwedan re. Bira dewa û dirozgê Xwedan ser we hemûya ve xwişk biran û rêberiya ruhê wî tevî me hemûya ve wekî fikrê me, dilê me, emrê me bê gihastinê, dilekî nû nav me de Xwedê çêke wekî em karibin pê nûyîjiyînbûnê ber Xwedê bijîn û Xwedê xweş bin. Bira dawê Xwedê ser we ve xwişk biran û aqa tişt ez dixwazim xwişk û birayê xwe re bêjim. Bira dawê Xwedan ser we hemûya ve, mertaltî û piştovantî û rêberiya wî tevî me hemûya ve em bên dawa bikin bira Xwedan rehma xwe me bike şikir navê Xwedan re. Alêluya Rebê alemê. Şikir navê te re Xwedanê min î pîroz Îsayê Nisretê kurê Xwedê yî delal. Razî me ji te, ji rehma te, ji kerema te Xwedan. Gava tu hatî ser dinê Xwedan, te me re par bela kir Xwedan, te mizginî da me ya Rebî xweyê min wek em te nas bikin ku tu yî Mesîhê Xwedê ku hevandin para te dikeve. Û me dilê xwe de tu qebûl kirî û em qayil bûn tev xebera te Xwedan îro ber navê te ta dibing Gazê navê te dikin em dibêjin Îsa tu yî Xudan Xwedêyê me ku ezmanê ezmana de dijî Xudan û seva me ber bav Xwedê lavaya navçitiyê dikî. Şikir be navê te re Xudanê me. Gumana me ser te ye Xudan, ser rehma te ye, ser kerema te ye. Wekî Xudan rojekî em ê ber rûmeta te bisekinin Lê piştovantiyê û mertaltiyê sava me tê bikî ya Rebî Xudanê min ê şîrin. Çimkî meriv pê xwe, pê bineta xwe nikare rûsipî ber bav Xwedê bisekine. Xudan, em tenê pê navê te, pê rehma te, pê kerema te Îsa dikarin ber bav Xwedê rûsipî bin. Şikir be navê te re Xudan. Te gotiye tu hatî ser dinê, nek bona yekekî dîwana meriva bikî. Lê hatî wekî meriva bê remê û xilaskî. Şikir be navê te re Xudanê min î şîrin. Û em gumana xwe dine ser te û bar dikin Xudank wekî gotinê te rast in. Amîn şikir navê te re Xudan. Û her kesê îro jî wekî bar bike qebûl ke ew ê ber bexşa navê te yê pîroz bikeve Îsa. Navê te bimbarek û pîroz be Xweyê min. Razî ne ji te, ji rehma te, ji kerema te. Tê bidî xatirê navê xwe Xudanê min î şîrin. Me mûber ke rêberî ke Xudanê min î şîrin. Bi ruhê xwe me tijî ke û zanebûnê bide me Xudan. Weke em riya te şaş nebin Xudan. Bihariyê de sist nebin, dudilî nebin. Lê em gavê xwe riya Xwedênasiyê rast bavêjin Xudan. Bira jiyîna me te xweş bê ya Rebî Xudanê min î şîrin. Şikir navê te re Îsa. Bira dawa û dirozgê te ser xwişk û birayê me ve ser wan gudara bin wekî îro gudariya xebera te dikin. Belkî dilê hineka de heye xemê wan Xudan îro ber te wekî dilê xwe vedikin. Tê bidî xatirê navê xwe Xudan cawa xemê hemû kesî bide rehm û kerema xwe bike. Muberke û rêberîke wê yekê de bira navê te bimbarek û pîroz be, Bav, Kur, Ruhê Pîroz. Alêluya. Amîn. Zebûra 80. Ya Xudan, xayê me, navê te çiqasî xayrûmet e li ser temamiya evî erdî. Rewşa te ku fêza ezmana re ye. Bi devê xeşîm û şîrxwira tê bilindkirinê. Eynatê dijmin re te qudret daniye. Wekî neyar û peyketiya deng birîkî. Gava ez dîna xwe didime li ezmana, kirê tilî pêçiyê te, hîvê û steyrka dinihêrim, kîjan ku te cîwar kirine. Îdî çi ye însan ku tu wî bîr tînî, yan jî bendê vê dinê tu lê dinihêrî? Te ew hinek ji milyaketan nimiztir kir, rûmet û rewşê ve ew xemiland. Te ew li ser şixulê destê xwe serwêr danî. Her tişt kirine bin piyêt wî. Hemû pez û dewar û heywanêt beyanî. Teyretêt ezmên, masiyêt berê û çi ku li riyêt berê de diçin tên. Ya Xudan, Xweyê me, navê te çiqasî xweyrûmet e li ser temamiya evî erdî. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, xêra emrê te be. Çawa li ezmana, esa jî ser dilê. Çawa li ezmana, esa jî ser dilê. Nanê me yî rojê, roj bi roj bide me. Nanê me yî rojê, roj bi roj bide me. Û bibaxşîne me hemû deynê me. Çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Û me nebe ser ceribandinê. Û me nebe ser ceribandinê. Lê ji yê xerab tu me xilas ke. Çendî padşatî qewet û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Çendî padşatî qewet û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Ya te ye heta hetayê. Amîn. Şikir be bona Reb kerema Îsa, gelî xwişk birayê min e hezkirî, gelî temaşvanê delal isa jî Xwedê nasê ku hiş Xwedan xweyê xwe dikin, ku Îsa nas kirine ça qebûl kirine xweyî Xwedanê xwe. Şikiriyê didime Îsa bona rehma wî, bona kerema wî, wekî dîsa mecal da me wekî em bona rastiya Xwedê xeber din, bona mizgîniya Padşatiya esmena bêjin, wekî miletê me yê der û der bûye, pê evan mecala rastiyê nas ke. Îsa got, Kitêba ene nekin, hûn pê wana dixwazin emrê heta hetayê bistînin, ewana bona min dibêjin. Hûn ê rastiyê nas kin, rastiyê we xilas ke. Şikir be Rem kerema Îsa. Şikir be bona xûna pîroz Îsa rêt bû bexa qurbanê bona afûbûna gunê min her kesê ku dengê mizgîniya Îsa dibî. Ewî mirin alt kir, danîne tirbê de roja siya ji mirinê rabû. Em şikriyê didine Xuliqdar xayê xwe bona wê pêşkêşa Padişatiya esmana bi qisaya Îsayê Nûranî me de vekiriye wekî em bijîn û bêjin bona hezkirina Xudan şikirî navê Îsayê Nûranî re. Gelî xwişk birayê min e hezkirî. Ez dixwazim bona şehadetiya rojê axiriyê Kitêba Pîroz Mizgîniya Îsa çi got şagirtê xwe re çaxên nêzikaye wekî wê biçe ser Golgotayê êdî miyaser kira qirara Xwedê. Şagirtê xwe re got bona rojê axiriyê. Ewî got bona rojê îro wekî em dijîn gelî xweş bira wekî em dixwînin serê 24 Matte isa jî serê 17 Mizgîniya Lûqî de serê 13 ya Marqos de ewan seriya de dide eyankirinê dide xuyankirinê hemû şagirtê wî bona rojê axiriyê wekî zarê Xwedê zarê padişatiya esmana yê ku Xudan Xuliqdarê xwe nas kirine, kê ku Îsa qebûl kiriye, ça xayê xwe Xudanê xwe zona zemanê axirî haş bi hebin terîstaniyê de nemînin, belî gelî xwişk birano şikir be bona rem kerema Xwedê. Wiran nivîsare serê bîşara de Îsa şagirtê wî gotinê de got, Hela binê diyarê barizgê, hela binê çi çiqa bedew û kuba rind e. Got, Kevir se kevir namîne, wedeyê bê. Ewna başqe Îsa pirsîn, got, Dersdar, Xudan, got me re bêje, wê çi be nîşanê rojê axiriyê hatina te dida? Bavê me yê ezmana şikir be Xudan xweyê me re. Em razî ne xuliqdarê min. Îsa carkî hate ser vê dinê, qurna yekê da gelî xûşk bira, got, bû gorî, bû qurban bona gunê Îsên. Civîn çêkir xuliqdarê min. Xayê me em dîtin îro jî xuliqdarê min û rihê xwe nûra xwe ser me da jî şand ronayî kir rê xwe ser me me xayê xwe nas kiriye şikir be gumana me gelî xûşk birayê min ne ku jiyana ser vê dinyayê ye jiyana me Îsa xaxa ye jiyana Îsa esmana ye padşatiya esmana wira ye Îsa got ez ê wira jî sifrê hazir kim Şikir be Xudan xayê me re. Lema wira şagirtê wî lê pirsîn, me re bêje rojê axiriyê wê çi bin. Îro ku em dijîn, gelî xwişk birayê di 2000 sal pêş de, berî 2000 sal pêş de dî nêzika 2000 zêdetir sal derbas bûne. Lê ev xeber dimîne qewat Çak xebera Xwedê. Ev xeber Îsa got erd û esman derbas bin, xebera min derbas nabe. Hemû wê miyaser in bêne serî. Îro ber çavê xwe em dibînin wekî ça kitêba pîroz nivîsar e, ça Îsa şagirtê xwe hîn kir got, Isa jî îro dibe. Wekî em dizanin de em mêvan in ser vê dinê, wekî em dizanin em wedelûn em zarê padişatiya esmanan e, lê em gerekî hazir bin bona hatina Îsa. Em gerekî karê xwe bikin bona emrê heta hetayê gelî xwişk birayê. Bende ser vê dinê dahata dike karê xwe dikin gelî xwişk birayê min. Kincê teze xwe dikin. Kincê rewş xwe dikin. Cê rind hildidin dahatê xwe şayê xwe derbas dikin. Lê em dêna xwe dine wekî Îsa got ez ê ezmana tewa we sewê sifrê rûnim. Ser vê dinêsa cî tune wekî bûka Îsa, civîna Îsa, gelî xûş bira tobe, lê hatina Îsa de Îsa got ji hemû mileta ez ê tobe bikim, şikir be Xudan xweyê me re. Wiran nivîsare gelî xûşk birayê min Îsa wan re got, Haş xwe hebin, bira kes we nexapîne. Îro lazim e gelî xûşk birayê me em dişmîş bin, sewê xeberê hişyar bin, Wekî kes we nexwebîne. Gelek wê pê navê min bên. Gelekê bêjin, Me pê navê te pêxembertî kir, me nexweş qeş kirin. Lê Îsa got, Ez ê wan re bêjim, dûrî me herin, hemû ne rast no, ez we nas nakim. Îsa gote şagirtê xwe, Ewan pêxemberê direw, ewan dersdarê neqenc, hûn ê pê emalê xwe nas kin. Dar pê berê xwe tê naskirinê gelî xûşk birayê min, îsan jî pê emelê xwe kirê xwe têne xuyanê. Yanê kirê me, emelê me xût Îsa dane, Îsa emir û jiyan daye me. Wekî em jiyana pîroz de bijîn, heke em edlaya Xwedê de bijîn, çimku ewî edlayî daye me, ewî pîroziya xwe ku rastî daye me, wekî em rastiyê de bijîn, rastiyê xeber din, rastiyê de bimînin, wekî rastî me xilas ke. Îsa got, Ez im rê, ez im rastî, qiyametî, şikir be Xudanê me re. Sa jî wira çaxê de em dixwînin serê bîşara de Îsa got rojê axiriyê wê şer dew gelekî hebin. Padşa wê rabine ber padşa, dewlet wê rabine ber dewleta, milet ber mileta, emîr û dêna xadinê de topa dinê tevehev bûye. Yanî bînanî merîkî vexarî topa dinê guna da giran bûye, diheje gelî xwişk birayê min, hemû top û cebirxana zêde dikin, hemû halê Ne karê şêr dikin, lê Îsa got, Nertisin wekî ev tiştê ne sêrî. Eva hê axirî nine. Eva nêzîk dibe hatina min. Eva ça bîna kulfeteke hemle ku wekî êdî nêzîkî razanê ye, sancê wî digirin, hûn bizanbin wekî hatina min jî nêzîk e. Wira nivîsara gelî xwişk birayê min dibe wekî wê hingê gelekî hev bifroşin. Gelek nemam wê derê. Gelek ji wê bihariyê dûr kevin, pey rihê xirab herin. Pêxembertiyê direw wê derê. Îro lazim e gelî xwişk bira weke em xebera Xwedê de bimînin, xebera Xwedê de bimeşin, xebera Xweda rêberê me bike, wekî em xalifiyê ne nekene bin hikmê xalifandinê de şikir be Xwedan xayê me re. Çavê me hatina wî ye. Çavê me destê wî birîndar e, ekî bona me xûn rêt, eke ew derî vekiriye, wekî em dûrî xebera wî nekevin, ber nigê wî dûr nekevin şikir be Îsayê Nûranî re. Îsa jî nivîsar e, xebera danzda de ji dest zêdebûna neheqiyê hizkirina geleka wê sar be. Eva jî nîşanê rojê axiriyê ne, hizkirinê sar be. Çima Îsanê hizkirinê sar be? Çimku wê Gelek gelî xwişk bira ne rastî hebe. Em dizaninê wekî Xwedanê me Xwedanê rastiyê ye, ewî rastî daye me, lê wekî Îsan nerastiyê dike yan nerastiyê de dijî, ew diteribîne qanûna Xwedê, hizkirina Xwedê kêm dibe nav de gelî xwişk birayê min. Lê hizkirina Xwedê pîroziyê de ne, hizkirina Xwedê kamiltiyê de ne. Îsa got, Kamil bin çak Bavê we yê ezmana kamil e. Pîroz bin û edlayê de bin, bê kîjanê kes Xudan xayê xwe nabîne. Şikir be Îsa Nûranî re. Îro lazim e em xwe ene nekin. Îro lazim e em Kitêba Pîroz hişpê kin. Xebera Xwedê de bijîn. Gelî xwişk bira, cî bine Rehê Pîroz, cî bine xebera Xudanê kamil, wekî ew xeber me xilas ke. Eyan tê de serê sisê dehe nivîsar e. Wekî te pê sebir xebera min xwayî kir, ez ê jî ceribandina te xwayî kim, hemû ceribandina. Çimku em xebera Xwedê dilê xwe de xwayî dikin, em dijîn ne ku ça em dixwazin. Ça Rihê Xwedê me re rehm kiriye, emrê nû daye me, hizkirin daye me. Xudan rehma xwe me kiriye gelî xwişk bira, wekî em jî Bijîn ça Xudan dixwaze, ça ew dixwaze. Heta mirinê bimîne amin û tê kofîya zêrîn bistînî. Şikir be navê Îsa Nûranî re mala wî ava be. Ewî al kir mirinê da jî gelî xûş bira. Em dixwînin kitêba pîroz çaxê Îsa zêrandin, çaxê Îsa firotin, çaxê Îsa nemamtiyê dane destê cuya, dane destê pûtpariza û dane destê ne cuya Xudanê me. Ser Golgotayê dihate xaçkirinê, gelî xwişk bira xûn dirijî, şeş seheta ser çayê Golgotayê xaçkirî ma. Di gotinê de peya be ser xaçê xwe, peya be em ê bihar kin wekî tu kurê Xwedê yî. Îsa got, Bavo bibexşîne, ew nizanin çi dikin. Ewî em hîm kirine wekî em jî her ro navê xwe înkar kin û pey wî herin, wekî ew ku ye em ji wira bin. Şikir be Xuliqdar xayê me re. Şikir be bona ronaya Îsa wekî me de vebîye. Şikir be bona xebera wî ya kamil wekî em hiş pê kin gerek xûşt bira. Îsa got wekî me hij min dikin tembiyê min xayî kin. Mala wî ava be em razî ne. Îro ji gelî xûşk birayê min e hizkirî ev mecal Xwedê daye me. Eva jî rehm kerema Xwedê ye. Wekê vê mecalê nava miletê me de toxmê padşatiya esmana tê reşandinê. Wekê her kesê ku guhê dilê xwe dibî qebûl kin Îsa ça xwayî Xudanê xwe. Bimeşin, bijîn tê de, bijîn wê xeberê de çimka ew xeberê me xilas ke. Amin bimînin rastiya Îsa de gelî xwişk birayê me, me soz daye Xudan xwayê xwe. Temamiya emrê xwe gura wî dabin, xebera wî dabin, çimku ew e emir û rî jiyan rastî. Şikir be Xudan re. Îsa got, Bavê Xwedê bihar kin û min bihar kin. Mala bavê min de cî gelek hene. Wekî Îsa nebe çim cî çêdikim, ez bêm, ez ê we bime cem xwe. Şikir be Îsa Nûranî re. Şikir be kerema wî re. Xweyê me soz daye me. Stexfurla gelî xwişk birayê me, Îsan derewa dike. Dikarê derewa bike bixapîne lê Xwedayê me rastî ye gelî xwişk bira xebera wî emir û jiyan e xebera wî qewat e hikmê xebera wî heye şikir be Xwedê çaxê Îsa xeber digot gelî xwişk bira cin dilerizî bin xebera wî nizam se xebera wî îro bi qewata nûra Xwedê me de dijî Em jî wî da dijîn, şikir be Xudan ra. Îsa gote şagirte xwe, Wekî xebera min we da bijî, hûn xebera min da bijîn, rastî hûn şagirtê min in. Hûn ê rastiyê nas kin û rastiyê we xilas ke. Îro lazim e miletê me ha dero dero bûye gelî xwişk birayê min. Gelek çetinayî hene, gelek şer dew dibe, nexweşî heye em dêna xwedê de wekî çokê gelere got dilerizin. Belê em jî nexweş dikevin, belê em Xwedê nas jî dimirin, lê gumana ser Xwedê me mirina heta hetayê azad kiriye. Şikir be Xuliqdarê me re. Em nemirin me qebûl kiriye gelî xwişk-biriya. Mizgîniya Îsa, mizgîniya Padşatiya esmana ye, ya emrê heta hetayê ye. Gelî xwişk-birayê min, Îsa gote şagirtê xwe, Wekî hûn timam dilê qazanc kin, rihê xwe hinda kin çi feyde? Îro em gelekî bifikirin gelî xwişk-birayê min hezkirî. Gelek îro ça Îsa got, rojê Nuh nevî çi dikirin? Nuh nevî kalemêr bû, danasîn dikir, rastî digot, digot tobe kin, vegerin gemiyê, bikevine gemiyê de hûn rihê xwe xilas kin, topa dinê wê pê avê here. Gelek ser dikeniyan qelfê xwe pê dikirin. Evî xwe hinda kiriye. Ewa Qûmistanê de gemiyê çêdike. Ber nêzîk nine, av tine nêzîk, dibê avê rabe ev topa dinê wê pê avê here. Lê hat wede pê re gehişt gelî xwişk birayê min. Çaxê Xwedê îzin da. Çaxê Xwedê ews ezman vekirin. Ava bin erd derket û topa dinê avê de hate hindakirinê. Nuh nevî teva heşt nefsa gemiyê da Xwedê derî deda kes nikarê veke. Îro ji ew deriya derî vekiriye gelî xwişk bira. Îsa got ez im derî. Ez im rê û rastî. Kê bikeve wî derî ra padşatiya esmana, kê bikeve wî gemiya Îsa de yanê civîna Îsa yanê rastiya Îsa naske wê rehê xwe ji agirê tê xilas ke. Xudan xebera xwe da hişke wekî vê carê topa dinê Wê pê agir here gelî xwişk birayê me û ji wî agirî mizgîniya Îsa me azad dike. Wekî em tobe kin, gunê xwe ji vegerin, Xweliqdarê xwe nas kin, ber wî êlim bin, yanê ta bin ber wî, qebûl kin xebera wî ya kamil, bimeşin xebera wî de gelî xwişk birayê min, ew xebera wî wê me xayî ke mala wî ava be. Em razî ne. Issa jî Îsa got, Roja Sodom, Gomorê çax ew bajar Xwedê pê agir şewitand, çi dikir cimetê? Dikirin, difirotin, mêr dikirin, dizewicîn. Wê rojê hatina min jî wê Issa be gelî xwişk birayê min. Lê bînne bîra xwe jina xoft wekî Îsa got pişxava vegera dêna xwe da para. Hûn pişxa wan nenêrin. Pişxa wan nen çimku me pişta xwe daye vê dinyayê, me pişta xwe daniye nerastiyê, pûtparestiyê, neheqiyê. Em pey Îsa diçin, em pey rastiyê diçin, me rastî dîtiye Xudan xweyê me rastî me da vekiriye wekî em rihê xwe xilas kin. Rema Îsa got pey min bên, ez ku bim hûn ê ji wira bin. Îro lazim e gelî bira, gelî xwişka, gelî guhdarê delal hizkirî Wekî hezkirina Îsa nas kin. Xwedê hezkirin e. Xwedê gazî meriya dike. Îsa got werne ba min, temam bar giran û westyan û ez ê hê sabûnê bime rihê we. Rihê Îsên tenê dest Îsa de hêsa dibe. Şikir be Xuda re. Dawid pêxemberê Xuda bû, got Xudan. Rihê min te hêsa dibe, şikir navê wî dibe. Mala wî ava be bona hêsabûna rih, bona xilasbûna rihê me. Ewî derî vekir, ewî rê daye ber me. Ew rêya teng e gelî xwişk bira, çetin merî pê re derbas dibin. Çimku rêya fire dibe ber bi hindabûnê Xwedê rehm me kiriye. Wekî em jî her ro navê xwe înkar kin, xaçê xwe hildin gelî xwişk bira, wekî me bizêrînin, wekî me bikujin Îsa got nertisin, hikimê wan tune ser rihê we bikujin, Qalb dikarê bikujin, lê tenê vira dibîne ke em sebir kin. Heke em wan re dua kin kê me dizêrîne gelî xwişk birayê me. Ewana nezantiya xwe dikin. Gelo wê çi be halê wan meriya wekî sûcê dest ji mala Xwedê dest pê ke? Îsa got, Lê ew wekî gura Xwedê nake, wê halê wan ça be? Şikir be Xwedê re. Wekî ev çetinayê ser vê dinê îro hene gelî xwişk bira, bona timaman e û bona Xwedênas e ne jê. Rojê axirî Îsa got, Hê wê çetinayî hebin. Nexweşiyê saderên wekî nikarin qenc kin. Wekî nayne qenc kirinê. Lê şikir be Îsa re, gumana me ser kerema wî ye. Wekî îro heta vê deqê, heta îro em hene, eva rehm kerema wî ye. Çimku xebera Xwedê dibêje, Îsa, Xwedê ne dûrî we ye. Ew nêzîkê we ye. Ev ser zarê we ye, dilê we de ye. Kê bi dilê xwe bihar ke Îsa ji mirinê rabûye û pê zarê xwe îqrar ke wê xilas be, gelî xwişk-bira. Em pê dilê xwe bihar dikin ji miriya rabûye, afûbûna guna distînin, pê devê xwe jî qirar dikin, dibêjin yanî dijîne wê xeberê de. Wekî em bikevine Padşatiya Esmana, şikir be bona rehm kerema Xwedê, şikir be bona hizkirina Îsa, Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî bimbarek be. Nav fikrê me de, rihê me de. Îsa got, Gelî xwişk birayê min e hizkirî, çaxê şagirtê xwe ser vê dinê cara axirî Stevan xeber da, got ez we êtîm nahêlim, ez ê qewatê bime we. Ez ê rihê xwe yê pîroz ser we de bişînim, hûn ê zimanê teze xeber din, wê dilê we bê guhastinê, fikrê we bê ronayîkirinê, hûn ê reş û spî hev nas kin, hûn ê Xudan xuliqdarê xwe nas kin. Şikir be bona kerem û rehma Îsa, şikir be bona xûna wî ya pîroz, ekî afûbûna guna daye me. Îro ew derî vekiriye. Gelî gudarê delal, gelî xwişk birayê me, gelî hinek jî belkî naxwazin bibihîn. Gelî xwişk bira lazim e wekî em bifikirin. Lazim e wekî em bisengin dêna xwe bine em nigê me ser kêrê diçin. Gelek îro cimeta me derûderû bûye bajar bajar Rûsê tê de deweletê başqe lê şikir be Xwedê re Xwedan miletê me nehiştiye. Evan rojê axiriyê gelî xwişk bira Xwedê remeke mezin ke çetinaya de cê dûr de gelî xwişk bira xerîbiyê de Îsa cure cure keremetê xwe dike miletê me ji riya rastiyê nîşan dike, ji riya nerastiyê vedigerîne, dilê wan ber bi xwe dikişîne, ronaya xwe dide wana, çavê rihê wan vedike, ekî dilxuliqdarê xwe nas kin. Şikir be xuliqdarê me Îsa Nûranî re. Bira navê wî pîroz be, gelî dayika, gelî xwişk bira, ez dixwazim teva we dua kim. Dua kin bona her nefsê wekî îro dengê mizgîniyê dibî, yanê dixûnin, yanê dişine civata, yanê nizamê de ne hûn ku ne, hûn zarê kê ne, hûn çi qebîlî ne, hûn çi miletî ne, xeysetê we çi cûr e, hûn xwe xwe nikarinê de gelî xwişk birayê min ji xirabiyê azad bin. Îsa nikarê de gelek îro zelûltiyê de nin, çetinaya de nin, zarê wan êtîm dihêlin, malê wan Xwe gune malê wan xirab dike, cida dibin. Jin mêr hev dihêlin, zar bavê xwe dihêlin, dê ewladê xwe dihêle, lê Îsa got ez we nahêlim. Yê we keve ronaya çavê min dikeve, şikir be Xudan xweyê min. Lazim e wekî hûn bigerin, bibînin hûn ê gelî xwişk birayê min. Lazim e wekî hûn bicedînin, nas kin. Kê ye Îsa, gelî xwişk bira? Îsa nek tenê hatiye bona Ûrisa yan bona Ermeniya yan bona miletê ba û hatiye bona temam mileta. Çimku ewî xuliqdarê me ye. Ewî em xuliqandine. Ew e xuliqdarê erd û esmên. Ewî topa dinê kiriye bê xûna xwe ye pîroz bona nav da civîna xwe daniye. Zarê xwe bijartiye. Şikir be Xwedê re. Mecal heye îro her kes bi dil gazî wî ke. Çiqa jî tengasiyê de bin gelî xwişk bira bîr bînin. Ber mirinê jî kêleka Îsa yek xaç kiribûn tê bîra we. Du heb kêlekî xaç kirin ye her da jî yek ser milê rastê yek milê çepê fikra yekê vebû. Got Îsa Padşatiya xwe da min bîne bîra xwe. Gelî xwişk-bira, kê wî re vekir wekî Îsa Padşa ye? Kê çavê rihê wî vekir wekî ew nas ke Îsa, wekî qebûl ke em gunekar in, bona gunê xwe têne zêrandinê, xaçkirinê, lê evî bêgune ye, min bîne bîra xwe. Îsa got, Îro tev min cinetê dabû. Şikir be Xudan re. Kes nikarê xayê van giliya tenê Xudan xayê me ye. Derê cinetê ew e, gelî xwişk birayê me. Kes nikarê Îsa got bê cem bavê min wekî pê min nebe. Kes nikarê min nas ke wekî bavê min dilê wan ber bi xwe nekişîne. Ez dixwazim teva we dua kim şikiriyê bi me Xwedê wekî van rojê axiriyê Xudan xuliqdarê me dilê miletê me ber bi xwe bikişîne. Hûn ku dimînin hebûnê de nin, tinebûnê de nin, tengasiya de nin, nexweşiyê de nin. Îsa dilê Îsên digere. Xwedê dixwaze Îsan derê dilê xwe veke, gazî wî ke. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, gazî kin. Heta bîn ber me de heye, heta rih me de heye, mecal heye Îsan xilas be. Gazî Îsa ke, lê xêr wekî rihê Îsên derdikeve. Êdî ga şerjê kin, êdî xêra peyî bidin, ew kara tiştekî nade. Ew ê ber Xwedê bisenin, ber wî mîrî cihaba xwe bidin, qalbê xwe de çi kirine qencî û xirabî. Lê binyata me xirab e, lê ji xirabî Îsa em azad kirine, wekî em rastiyê nas kin, rastiyê de bijîn. Gelê xwişk-bira em dua kin şikiriyê bine Xwedê bona vî mecalê, bona miletê me yê der û der bûne, bona yê ku nexweş jî re ne belkî dibîn. Gelê xwişk-birayê min, wekî hûn xa xwe bi dil gazî Îsa kin. Hûn dikarin destê xwe dane ser birînê xwe, gazî birînê Îsa kin, dêna xwe bine Golgotayê Îsa bona we hatiye xaçkirinê, çimku xûna wî bona we rije. Pê birînê Îsa Em nexweşiyê xwe qenc bûne, şikir be rem kerema Îsa re. Şikirî navê te be xuliqdarê min xweyê min. Em razî ne, mala te ava be padşê erd û esmana. Em şikiriyê didine te xuliqdarê min. Razî ne bona wê mecalê te da me xudanê min. Razî ne bona bexşandina guna. Razî ne bona nûra te xuladarê xweyê min. Razî ne wekî te ferqî cidayî nekire nava mileta, miletê me jî hatî remê. Ez rica dikim bona her nefsê ku dengê te dibî yan xebera te dixwîne yan ser nexweş nexweşiyê de ne tengasiyê de ne bi dengê dilê xwe gazî te ke gumana xwe dane ser rehm û kerema te çimku rehma te bêhesab e tu dilrehmî xuliqdarê min xweyê min ew ê rehmê têke nava rihê miletê me de kî te nas kin mala te abe razî ne bavik û rihê pîroz Haleluya Amîn. Ji bo min û te. Îsa çû ser xaçê ji bo gunê me. Xwîna xwe rijand ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Xwîna xwe rijand ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Xwişk û Xwedayê me, Afû bike tu gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, Afû bike gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, Afû bike tu gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, Afû bike gunê me. Bike serê rastê. Elîsa dikare me xilas bike, me paqij bike, me azad bike. Elîsa dikare me xilas bike, me paqij bike, me azad bike. Pişman bûme Xwedayê me, afû bike tu gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, afû bike gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, afû bike tu gunê me. Pişman bûme Xwedayê me, afû bike gunê me. Ew ê li ser text rûniştî, ew padîşahê me ye. Dever û biçin ser çokan, biperizin ji Xwedan re. Ew ê li ser text rûniştî, ew padîşahê me ye. Dever û biçin ser çokan, biperizin ji Xwedan re. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Xilasê rûmet û qudret te ji Xwedayê me re. Xilasê rûmet û qudret te ji Xwedayê me re. Ew karindarê her tiştî hukimdarî dike. Piçûk mezin pesinê bidin, ew xilaskarê me ye. Ew karindarê her tiştî hukimdarî dike. Biçûk mezin pesinê bidin, ew xilaskarê me ye. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Xilasê rûmet û qudret te ji Xwedayê me re. Xilasê rûmet û. Etlayê we re xwişk û birayê şîrin, em her re bêjin şikir navê Xwedê bona îro bona vê civînê wekî Xudan rehma xwe kiriye, wekî em ça bêjî heta naga ber Xudan hene û Xwedan emir daye me wekî em roja îro jî danasîn kin navê Xwedan pîroz kin, çimkî xaxa hêjayî hemû Şikiriye wekî em şikirbûnê bidine navê Xwedê. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayê şîrin. Îro Xwedan kiriye nava dilê min wekî ez bona wê derê xeber dim wekî bêy wekî Xwedan emir e û wekî heleqetiya me tevî emir tine ve çûyîna me civînê wê cê balîse ve xwişk û birayê me ye şîrin. Em zanin wekî kitêba pîroz de gelek car nivîsar e. Wekî her çi cûreyî Xwedan temiya dide şagirtê xwe wekî temiya dide me, wekî em xebera Xwedan xwey kin, wekî em bi rast pey Xwedan herin û wekî xebera Xwedê hez bikin, wekî roja Xwedan tê em hêja bin tevî wî têkevine ezmana. Xwişk û birayê şîrin. Çi cûreyî wekî birê Şîko jî xeber da, xebera xwe da got wekî rojê xilaziyê nexşê rojê xilaziyê wê çi cûreyî bin û rastî jî issa jî bona hezkirinê wekî rastî jî em dibînin wekî hezkirin nava cimhetê de çiqa diçe kêm dibe. Û em dibînin çi wekî naga ser vê dinyalikê diqewime û bi rastî ewa nexşê xilaziyê ye. Ez dixwazim sa jî hîvî we gişta dikim gelî temeşevanê hêja wekî em ber xwedan rast bijîn. Wekî aqa sal wekî em têne hesabê ça xwedênas wekî emrê Xwedê nava me de heve xwişk û birayê hêja. Wekî nek TMC baliseve bêne civîna, nek TMC baliseve xebera xwedan bixûnin û bê wede em hêja nîvin têkevne ezmana, lê em hê gelek kûr bifikirin û sa jî emrê xwe bivînin, sa jî kitêba pîroz bixûnin wekî çika bi rastî em pê vê kitêbê dijîn yanê na. Yan ilahê nava dilê me de gelek hezkirina vê dinyayê heye. Nava dilê me de ilahê gele tişt heye wekî em dixwazin pê xwe bikin. Lê em xebera Xwedan dixûnin wekî Xwedan dibêje gumana xwe bidine ser min. Û xwişk û birayê hêja em gotî karibin gumana xwe bidine ser Xwedan wisa jî bawar bikin wekî bi rastî rojê xilazî ye. Û zanin hana me teze tobe kiribû hîngê jî dihate gotin wekî rojê xilaziyê nêzîk e, lê çi wekî nivîsara pîroz da nivîsar bû de hîngê sa em me kûr nikaribû fehm bikira lê me bihar dikir wekî xilaziya bi rastî hatina Xwedan nêzîk e xwişk û birayê şîrin. Û naga em divînin nexşê wê binêrin naga Nava gele dikanê mezin de wî cureyê aparat danîne hana wekî tu neyêy nesekinî heta ber te du sê merî jî sekinî bin, seva wekî tu wedê xwenda nekî tu nêzîkî wan aparata divî û tu xaxa karî alvêra xwe tu xaxa bikî. Û naga nava wan aparata de danîne wekî ew aparat qebûl nake wekî maske ber devê te tineve. Em gi zanin naga haneke esan e wekî nexweşîkê ev dinya gi tev hev kir û wexaxa jî dît wekî gele ciya hev ra Firinde nedifirîn, nediçûn, nedihatin çimkî ev nexweşî hê çetin bûbû û gelek merî jî pê vê nexweşiyê emrê xwe anîne ci. Û naga ev aparatana jî îsa çêkirine wekî heta tu bê mane maske ber devê te tineve tu nikarî alvêrê bikî. Û isa jî em divînin wekî nava hemû dikana de se wekî tu bê maske herî nikarî alvêrê bikî. Û naga ew aparat jî danîne û em zanin wekî wê zûtirî û naga jî gelek welat hene heta wekî tu xwe derzî nekî îzna te ber vê nexweşiyê xwe derzî nekî îzna te tine tu bifirî ji welatekî welatê din çimkî nahêlin û zûtirî wê bê wede jî wekî wê bêjin ew bendê wekî ser destê xwe ça nivîsara Xwedê de lêkiriye wekî çîp danî tine ve xaxa îzna wî tine alvêrê bike ça nivîsara Xwedê divêje. Û îzna wî tine xwe xwe ji cîkî here cîkî din çimkî seva wî wê hemû tişt bê dadan. Lê ev hemû tişt ez bawar im, ez pê zanibûna xwe dibêjim çi cûrey wekî kitêba pîroz cem min vebûye, ez bawar im wekî hana wekî wedê çîpa bê Xwedanê berî wî tiştî idî cimeta xwe ji ser vê dinê hilde xwişk û birayê. Ew ew cimeta wekî hêja ye tevî Xwedan bi ezmana Xwedanê wana hilde. Bira navê Xwedan bilind û pîroz be xwişk û birayê bine şîrin. Û xebera wekî ez dixwazim bêjim gelo eleqetiya me tevî emir heye wekî ew emir em îro zanin Îsa ye. Hûn zanin Lûka serê 15 de lêkirî ye, hana wekî ew kurê wekî hebûka bavê xwe gişt firot tevî gunekara gi xerc kir û xaxa hana em zanin wekî tevî herama dijît û ax dikir wekî ew xureka heram dixwin wekî xaxa jî bixwe. Lê xweyê herama ew hêja nedidît wekî xaxa ji wê xurekê bixwe çi heramê wî dixwin. Û xaxa hana vegerî hate cem bavê xwe û bavê ew qebûl kir, qe nedît wekî çi bîn ser tê pê çi kincaye kurê xwe qebûl kir xwişk û birayê şîrin. Lê em zanin xebera bîstniha de ez naxwazim bixûnim van ciya, xebera bîstniha de jî em dixûnin wekî kurê dinê hana hat ser wî dengî got lê ev çi qewimiye, xulama got wekî birayê te yê indabûyî vegeriye û bavê te heywana lape rind bona wî şer jê kiriye. Û vira em dibînin wekî xwe xwe dilê xwe teng dike, divê bavo ez aqa sal tevî te bûm, min te re qulix dikir, min xebera te pê gotina te dikir lê te rokê bizinek jî neda wekî em bibin tevî karek jî neda wekî em bibin tevî hevalê xwe bixwin. Em bi vê yekê fehm dikin xwişk û birayê şîrin wekî kitêba pîroz van tişta me re dibêje wekî em fehm bikin wekî bi rastî kurê dinê rast e cevî bavê bû lê hileqetiya wî tevî bavê tine bû. Xwe xwe tevî emir dijît tevî bavê xwe dijît lê tevî bavê hileqetî tine bû. Roja îro xwişk û birayê şîrin diqe me ez û tu em gelek tişt bikin bona navê Xwedê. Em seva geleka dua bikin, em qenciyê bikin, her nava civînê de alîkariyê bidine meriya, her nava dinê de alîkariyê bidine meriya lê wekî emrê me tevî Xwedê hevgirêdayî nîne. Wekî em dua dikin û hazirbûna Xwedan nava emrê me de tine, em ê hêdî hêdî biqerimin. Em ê hêdî hêdî ji xebera Xwedê dûr kevin. Û wê bê wede wekî Xwedanê bê û wê bêje ez we nas nakim. Nevî wekî em misavin xwişk û birayê şîrin. Nevî wekî em 20 sal e, 30 sal e, 10 sal e em têne hesab ça Xwedê nas, lê ew hezkirina pêşiyê wekî nava dilê me de hebiye, me ew hezkirin nevî wekî îndakin xwişk û birayê şîrin. Herke ew hezkirin nava me de kêm biye, em gotî gazî navê Xwedê kin, em bêjin Xwedan tu alîkariyê bide me, tu alî me bike wekî ew hezkirin dîsa bê nava dilê me, wekî ew şabûn têkeve nava me, wekî ruhê pîroz me dagire, me tijîke wekî em timê hazirbûna te bibînin emrê xwe de. Yana wekî hazirbûna Xwedan emrê me de tineve xwişk û birayê şîrin, heftêkî tineve, mehekê tineve, du mehê tineve, bendê saş xebera Xwedê wê bikevin. Diqe me tu xwe re bêjî na, ez xeberê zanim, ez xebera Xwedê xwey dikim, lê wekî emrê Xwedan nava me de tine, em em ê sarvin, em ê dûr kevin ji Xwedan. Hezkirina dinê wê nava dilê me de hê zêde ve û em ê bibînin wekî bi rastî jî em ne hêja bûn, em ne wî cûreyê bi ruhê pîroz ew şabûna nava me de tine bû wekî ew hezkirina xelqê jî bidîta xwişk û birayê şîrin. Wekî ewna jî batana vegeriyana. Birayê me razmîk ew cî jî xwendin xwişk û birayê şîrin wekî ronayî çi tiştê ronayê tevî tehriyatê heye. Yanê xêr bendê amin tevî bendê gunekar. Tiştekî gotî hev re tineve xwişk û birayê şîrin. Lê em karin bêjin wekî emrê me de gele car dive wekî em tê berdidin wan tişta. Em ew qîmetê wekî Xwedan daye me, wekî pê xûna kurê xwe pê xûna Îsa Mesîh em temiz kirine, xilas kirine, ewa tişta car heye em qîmet nakin xwişk û birayê şîrin. Loma jî ew hezkirina Xwedan nava me de tune. Gele car dive wekî em hana dixûnin bona wan wan benda yê wekî xebera Xwedê xwey kirin û em divînin wekî Xwedan jî ewana nava çetinayê de xwey kirin xwişk û birayê şîrin. Her ku em karin behsa Danêl bêjin pêxember, her karin behsa Sêtrak, Mîsak, Abêdnakov bêjin, her karin behsa Hovsêp bêjin, yanê xêrisa jî behsa pêxembera bêjin wekî pêxembera pê gotina Xwedan dikirin û Xwedan jî duayê Xwedan jî ser wana bû. Roja îro gelek lazim e wekî em xebera Xwedê xwey kin, wekî em çar ronayî çîme teriyê nekeve xwişk û birayê şîrin, wekî em bende nava me de ronayê bivînin, nek tê bivînin wekî erê de nayrî tê hesab Xwedênas, navê wî Xwedênas e lê şixulê wî ça Xwedênas nîşan nake. Lê em bi roj bi roj berva temizayê herin. Roj bi roj berva pîroziyê herin. Çimkî me bihîst wekî biratiyê jî xwend ew cî wekî nexşê rojê xilaziyê xwişk û birayê şîrin. Em îro wan nexşa divînin. Em îro divînin wekî nexweşîkê dinyalik lev xist. Sivî dusve diqewime nexweşîke başqe derkeve wekî zorê va bêjne cimetê hûn gotî xwe derzî kin. Wekî bidne zorê cimet çîpa bide ser xwe. Binêrin çiqa nexweşîk bû û wê nexweşiyê dane zorê gi cimet bê maska digeriyan, nikarbûn alvêr bikirana, dinyalik sekinî bû, firinde nedifirîn, çûyîn hatin tey welatê başqe tune bû û em divînin wekî bi rastî dinyalikê gelekî ziyan kişand dest wira, dest wê nexweşîkê û em wisa jî nizanin sivî wê çi be xwişk û birayê şîrin. Yanê xêr roja sivî wê seva me bê yanê na. Em her roke wekî em serê xwe daydinin ser belgî wekî seva hêsavin razên em nizanin siveyê me zelal be yanê na xwişk û birayê şîrin. Çimkî giliyê berê miletê me jî he divê meriyê razayî û mirî yek e. Bi rastî sane. Em hana sivê zû radivin çavê xwe vedikin, çav berbangê dikevin em bendê wekî Xwedan nas dike dilê wî razî ye dibêje şikir navê te re Xwedan, te îro jî emir da me, te îro jî rehma xwe me kir wekî em karibin îro jî pesnê navê te bidin, şikirbûnê bidine te, bona xwe, bona malê xwe, bona zarê xwe, bona neferê xwe, çimkî tenê tu xwey dikî Xwedan. Lê îro Xwedan dixwaze xwişk û birayê şîrin, hûn giş zanin, hana Îsa ser serê çiyê, hana be cimetê re xever dida û hîngê nehişt wekî cimet birçî vegere malê xwe. Sêrî da nan kir, av kir, paşê rê danî, got, Bira cimet nan bixwe paşê here. Û em wan ciya dixûnin îro jî xwişk û birayê şîrin. Ez nizanim naga tu kî derê yî. Ez nizanim tu ku rûniştî, tu ser çoka yî. Yanê xêr tu niha ser piya yî. Tu bihar bike wekî Xwedan dilê te divîne. Xwedan çetinaya te divîne. Xwedan nexweşiyê divîne. Problema te Xwedan divîne. Rast e em navînin. Diqeme merivê te nevînin. Diqeme xwişka te birê te nevîne çi dilê te diqewime lê Xwedan dileene nadike xwişk û birayê şîrin. Û em dixûnin wekî nivîsare porê serê me jî ji mirîne. Pêxembertiyê de nivîsare dibêje wekî çavê min her deqek, her sîkûndek, her varkiyanek çavê min ser zarê min e. Xwedan îro me divîne xwişk û birayê şîrin. Îro nevî wekî ez We we re dibêjim ça tê gotin hîn dikim lê ev tişta emrê min de nîbe. Gotî berî hemû tiştî ez ev çi wekî ez dibêjim, çi wekî ez dixûnim ez dilê xwe ene nekim. Xwedan, te bona min hemû tişt kiriye. Ez nava guna de mirî bûm, te tu rex min re derbas bûyî te emir daye min. Xebera te gihîştiye min û ez îro hêja bûme wekî nava zarê te davim, nava wan xwişk û bira davim wekî te bi hezkiriya xwe daye min. Ez hêjayî wî tiştî kirime. Nişkêva neve Xwedan wekî aqa sal ez pey navê te têm. Û bê wede bê rok wekî ez hêja nîvim. Bira Xudan rema xwe me bike xûşk û birayê şîrin. Çimkî Xudan hêja ye. Xudan hêja ye wekî em şikirbûnê bidine navê Xudan. Xudan hêja ye wekî em her tim dua bikin. Û em wisa jî dixwînin gelek ciya herg Pavlos bona şagirta re dibêje, nava hemû kaxeza de dibêje divê her tim dua bikin. Timê dua bikin. Gumana xwe nedine ser xelqê, gumana xwe bidine ser xebera Xwedê. Û ez dixwazim xûşk û birayê me şîrin çawekî nava ceriyê de Xudan bi agirê xwe peyî ser darê bû û Mûsa pêxember ew tişt dît û jê re gola gelo ev çi ye? Çimkî naqeme wekî dar bişewte û zû xilas nebe. Hana berva darê vegeriya, çû nêzîkî darê bû Xudan got, Ev cê tu sekinî solê xwe bêxe çimkî ev cî pîroz e. Îro em têne hesab ça mala Xwedê. Dilê me tê hesab ça mala Xwedê, xwişk û birayê şîrin. Û em dixwazin, em dua dikin, em dibên Xudan, bira hazirbûna te têkeve nava dilê me, tu me bikuêze. Çimkî bi rastî Xudan hana em anîne ji vê dinê, Xudan gunê me gi bexşandin. Hemû tişt çi me kiribû gi bexşandin. Û Xudan dilê me guhast. Hana em dixwînin Yêzêkiya, Yêzêkêl nivîsare serê 36a xebera 24a de nivîsare dibêje, Xudan em ji hemû zimana, hemû mileta top kirin anîne mala xwe, anî xweliya xwe û em zanin wekî xwelî ewa bona civînê tê gotin. Û divê Xudan dilê me guhast, dilekî başqe da me, ruhê me guhast, ruhê pîroz kire nava me, wekî em karibin xebera wî hez bikin, wekî em karibin xebera wî xwe kin xwişk û birayê şîrin. Û ser van her tiştekî re gelekî lazim e wekî em timê hazirbûna Xudan nava emrê xwe de bivînin. Herke nava dilê me de ew hazirbûn tine, xwişk û birayê şîrin, em gotî dua bikin. Em ji Xudan bixwazin, em bêjin Xudan, em hewceyî vê hazirbûna te ne. Em dixwazin wekî tu bi ruhê xwe yê pîroz nava dilê me de dagirî. Em dixwazin wekî em çok bidin ber te, pesnê navê te bidin û tu hazir bî nava emrê me de. Tu qewatê bidî me, çimkî bê te qewata me tine. Bê te ev emir çetin e Xudan. Bê te ev emir pûç û betal e û şabûn tê de tine. Lê şabûn nava mala te de ye. Şabûn nava zarê te de wekî te îro gelek xwişk û bira hemû qulbê dinyayê daye me. Bira sa jî dua Xudan ser me gişta ve xwişk û birayê şîrin. Em ê niha dua bikin û duayê xwe de bixwazin. Wisa jî ez we re jî dibêjim, temeşevanê hêja, herke we enda kiriye ew hezkirina Xudan. Herke hûn nava çetinayê dane û hûn bêguman in, hûn bihar bikin Xudan naga dilê we divîne û Xudan sekiniye ber dilê we, wekî tu îro vekî seva Xudan dilê xwe, Xudanê têkeve nava dilê te û wê şabûnê têke nava te, wê ew ê giraniya ser te hilde, gazî Xudan ke, bê Xudan, ez dixwazim wekî tu vê çetinayê ser min hildî. Bê te emir tine Xudan, ez dixwazim wekî hazirbûna te, hazirbûna ruhê pîroz her tim ser min heve. Wekî ez çok bidim, gazî te kim, pesnê navê te bidim û ez tê derxim wekî tu tevî min î, wekî tu hazir î û duayê te ser min e. Em dua bikin xwişk û birayê şîrin, wisa jî bona xema dua bikin. Îro gele nexweş hene, em bona gi nexweşa, bona tobekirinê, wekî gelek jî divnîsin, bona malê xwe, zarê xwe, malxê xwe, sa jî bona nexweşê xwe. Îro nexweşiyê çetin jî hene, îro hene wekî gelek zar jî nexweş in, gelek xwişk û bira hene wekî problema zaranînê e bira Xudan, em gazî Xudan kin, Xudan wan hemû tiştî zane. Ew çi jî hûn divnîsin, xwişk û birayê şîrin, hûn bihar bikin wekî Xudan dixwîne wan tişta. Xudan divîne. Hê divê hê nehatiye ser zarê te, ew çi çetinaya te wekî heye, ez êdî hemû tiştî zanim. Dimîne wekî em gumana xwe bidine ser navê Xudan. Em dua bikin. Amîn. Aleluya, aleluya, şikir, şikir, şikir navê te re, Bavê me yê ezmana. Em ji te gelekî razî ne Xudan. Em razî ne Xudan, wekî te em ji hemû miletî te em kirîne Xudan. Wekî xebera te hatiye gihîştiye me, em mirî bûn nava guna de lê te emir daye me. Te çavê ruhê me vekiriye Xudan. Wekî em îro hêja bin Xudanê min ê erd û ezmên, ça zarokê te têne hesab. Çimkî te pê xûna kurê xwe yî tayê tenê Xudan. Te kurê xwe qurban kir bona me. Wekî îro emrê me heve Xudan. Wekî îro em pê xûna kurê te hemû keşî xilasbûna me heve Xudanê erd û ezmên. Ez hîvî te dikim. Isa nîve Xudan wekî em Xwedênasê 10 sala, 20 salî, 30 salî bin, lê Xudan hezkirina te, şabûna te nava dilê me de kêm ve. Û ew roj bê Xudan, wekî tu bêy pey cimeta xwe, nişkê vasa nîve wekî em ser vê dinê bimînin, lê em dixwazin tevî te ezmana bin Xudan. Bira duayê te ser van civîna heve, ser hemû birê min heve, ser hemû xûşkê min heve yê strana dibêjin Xudan. Duayê te ser gişta heve û kê jî wekî bona vê zehmetê dikişîne û van tişta çêdike wekî em gişk bipên û bi xebera te şavin Xudan û bi xebera te guman bin. Aleluya, şikir navê te re. Jesus kromêrê bîcis gada Îsûs can. Tu me were remê Xudan. Îro tu zanî gele nexweş hene Xudan. Yê vê nexweşiyê ketine. Gelek hene emrê mezin wekî bêkêfin. Lê hewce ne zarê wana wekî Xwedê nasin. Wekî tu tobekirinê bidî wana Xudan. Em bona wana jî dixwazin. Bona meriftaya xwe ne bihar, xûşk û birayê xwe ne bihar Xudan. Wekî ewana jî çavê ruhê wan veve, bi rastiyê zanibin û rastiyê wana xilas ke Xudan. Amîn şikir navê te re. Isa jî ez hîvî te dikim Xudan. Gelek jî hene zarokê nexweş, yê wekî germê wan hene. Hene zarok wekî rê naçin, xeber nadin Xudan. Herke navînin Xudan. Tu rehma xwe bike. Tu destê xwe pê destê xwe qenc ke Xudan. Aleluya şikir navê te re. Isa jî bona xûşkê xwe Xudan. Yê wekî mêrê wana bêbiharin, zarê wana tu wan jî were remê Xudan. Aleluya Îsûs can, tesmîlî destê te dikim. Isa jî ew xûşkê xwe yê wekî nikarin zar re bînin Xudan. Tu rehma xwe bike. Aleluya em bona wan jî dua dikin. Tu hemû pirsa hemû xema zanî Xudanê min ê erd û ezmên. Wisa jî ew nexweşiyê wekî giran in, rêwiyê ser riya Xudan. Îro gelek jî ji Hayastanê tên, xûşk û birê me jî pê re tên Xudan. Tu alîkariyê bide wana, tu wana xêr silamet bîne bigîne malê wana Xudan. Isa jî kê wekî pê afta ji malê xwe derdikeve, tu vegerine xêr silamet bigîne malê wana. Em ji te gelekî razî ne bona van civîna Xudan. Em ji te gelekî razî ne wekî tu rehma xwe me dikî, wekî duayê te ser malê me neferê me heye Xudanê erd û ezmên. Isa jî ez hîvî dikim bona cihala, bona hal zewaca wana Xudan tesmîlî destê te dikim Bavê ezmana û bona zaroka wekî nava mala te de mezin bin û nava mala te de ça derdankê çêvin Xudan. Aleluya, şikir navê te re. Em gelekî ji te razî ne û şikirbûnê didine navê te çimkî tu hêjayî, bav û kur ruhê pîroz. Aleluya, amên. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te ve, ça ezmana sa jî ser vê dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ça em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve cêribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî ya te padşatî, qewat û rûmet heta hetê. Amîn. Aleluya. Şata da. Hêjaya tu hêja Nameya te giha Bi wezn û bi mêja Bêjin hallêluya Hêjaya tu hêja Nameya te giha Bi wezn û bi mêja Bêjin hallêluya Pîroz e navê te Rengê nameya te Ew goriya te da Pakrewan te Xweda Pîroz e navê te Rengê nameya te Ew goriya te da Pakrewan te Xweda. Viyanî tu mizgîn Hezkirin û evîn Rizgarî û rêjîn Çi xas bêjim şêrîn Viyanî tu mizgîn Hezkirin û evîn Rizgarî û rêjîn Çi xas bêjim şêrîn Mamostayê mezin İsa Mesîh Xweda ji bo te soz didin rakin xaça te da Mamostayê mezin İsa Mesîh Xweda ji bo te soz didin rakin xaça te da Pîroz e navê te Rengê nameya te Ew goriya te da Pakrewan te Xweda Pîroz e navê te Rengê nameya te Ew goriya te da Pakrewan.